Bajarên hemû Tirkiye û Kurdistanê binêrin. Kîja bajêr maye ku hîn mesîhiyê wî, misilmanê wî û sunniyê wî û elewiyê wî û êzîdiyê wî pêkve dijîn? Bajarekî mînakekî din heye an na? Ez bawer nakim lê Mêrdîn ew bajarê sereke ye. Malbatekî ku ji Holandayê hatine Mêrdînê û Yan Mesîhiyê vê derê ne, Suryaniyê vê derê ne li nava bazara Mêrdînê, li çarşiya Mêrdînê em rastê hev hatin. Malbatekî wiha şîrîn çawa ye? Geryanekî çend roj heve hûn hatine vê derê? Eva pê şeş roja min vê derê. Li Hollandayê li wê derê qasê Mêrdînê cihekî ku îlham û feyz û kêf daye te cihek heye? Bawer bike nîne. Çi ye ev sihra Mêrdînê? Ev sihra Mêrdînê ez li vê dê Welidî me yek û hewa Mêrdînê başqe ya, xwarinayê başqe ya. Tişt çi bêjê bajarekî hem dîlokî hem welatekî dîlokî ya, hem welatekî xweş a. Ma çi bêjim, çi bêjim kêm a. Ji roja roj tev de weke bira pev re beşin. Belê. Xuşa min hevjîna te ye ser çav. Ez dizan biştexlim wala. Wala tu çawa tu tu tiştexilî ba. Ber ez lavêm biştexlim, ber ez lavêm biştexlim. Erê çend kelîme tu jî bêje te zarokan li Hollanda hêştiye ta. Erê wala me li Hollanda hiştine zarokê me. Ez zarok dibêjin nexir em nikarin werin wan deran û falan. Wala me anîn bi xwe re. Wala me sê çar pênc cara me anîn bi xwe re. Ê mezin bûne bûne pîrek û îşçî ne. Nayê min lê wana ew îşçî ne pîrekê wa îşçî ne rê pev nakevê. Navê min Seydê. Seydê û kekê Yaqûb. Hûn ketine milê hev hûn hatine bajarê. Erê wala. Erê wala em hatin ketine milê hev. Ciwan bûn yanî li derê. Wala em ciwan bûn. Tu dîtî hêj bêhtir ciwan bû. Yanî ne tenê ji Kurdistanê û ji Tirkiyeyê her wisa ji dewletên dinyayê jî xelk gelekî niha tê bajarê Mêrdînê. Em hatin vê derê ji bo ku em li ciyekî li otêlekê ji xwe re ciyekî bibînin lê wela mixabin tu ciyekî nebû. How are you? What's your name? Good. My name is Federico. Is uh, from Italy. From Italy. Yeah, uh, good, good, good. You? No, no, no. no. Why? Yeah, no, no, okay. What's your name? Navê min Hîlarya ye. Ah, yeah, of course, yeah. Belê, bêguman. Why you like me? Because it's different, different kind of Çimkî cuda ye ji bajarên from din yên other Tirkiyê. Turkish cities. What's the difference Mardin? It's uh, It's, I think, Bajarekî dîrokî ye ji aliyê and endezyarî ve I gelekî don't know, the cudatir e. architecture is different. Belê, yanî dibêje ez gelekî ji Rûdawê hez dikim, ji bernama Gera Welatê me hez dikim û Mêrdîn jî xweş bû yanî bi vî hawê. Gelek spas. Bye.